Îro Serkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan seredana Almanya dike û di çarçovê rêkarên ewlekariyê de 1500 polîs li Berlîn hatine erikdarkirin. Erdogan ku niha ber bi rê ye, ber bi Berlîn ve diçe temaşevanê ja beriya demekê kêm ku li balafirxanê berê ketibû biryara digel şêwermendê Almanya Olaf Scholz û Serokkomarê vî welatî bicive. Erdogan wê digel Scholz peywendiyên Tirkiye Almanya pirsa vîzeyê penaberan şerê Hemas Îsraîlê gotûbêj bike. Li Berlîn tê çaverêkirin ku li dijî seredana Erdogan xwenîşandan bihêne encamdan bi wê mebestê jî 1500 polîs hatine erikdarkirin. Almanya ji bo Tirkiyê gelekî girîng e temaşevanê ji ber ku Almanya bi pila yekem tê ser astê hemû welatên cîhanê bû bazirganiyê digel Tirkiyê çi hinadekirin çi hawardekirin çi mijara geşkarî be. Û Almanya jî bêguman yekî ji welatên bi bandorên Yeketiya Ewropa ye piştî Fransa welatê herî bihêz tê. Em bizanbin gel û seredana Erdogan ji bo Almanya û di vê rewşê de ku Tirkiye jî di komeke krîzên aborî û krîza penaberan de derbas dibe komeke babet û pêşhatên din hene çawa tê helsangandin. Birêz Omer Ozmen ew ji Stûdya Diyarbekirê digel me ye. Birêz Omer dema te baş be. Êdî seredana Erdogan niha bû Almanya ku Almanya tu zanî bandoriya wê heye yekî ji welatên herî bi bandor e bû bazirganiyê digel Tirkiyeyê û Endama Yeketiya Ewropa ye û endama NATO ye û endama G20 e. Helbet ev hemû rêkxirawe jî digel Tirkiyê bi hev re kom dikin. Komeke babetên peywendîdarên her du alî hene. Çi tê xwendin sebaretî seredana Erdogan bo Berlîn? Dem baş ji Kurdistan 24 re. Ve birêz çawa cenabê te jî diyar kir, Almanya di nav dewletê Rojava de bi Tirkiyê re xwedî têkiliyê bazirganî herî mezin e. Salê 45 milyar dolar bi Tirkiyê re bazirganiya xwe heye. Ew jî tê bi vateyê ku bazirganiya Tirkiyê bi dewletê Rojava de 14% ye. Yani di payebilindiya herî ew de ye. Lê ev serdana Erdogan ez bawerim bi rastê qeyranekî dîplomatîk hat. Çawa hat? Dema ku prosedur hatibû amadekirin, divê Erdogan rojekî li Almanyayê rawestiya. Ji bo ku sibetirê wî pêşbaziya futbolê hebû di navbera tîma Almanya û Tirkiyê de. Erdogan dixwest wî bişopîne. Lê ji bo ku di kêşeya Filistînê de yanê kêşeya şerê Hamas û Îsraîlê de Erdogan rexneyê tûj li Almanyayê kir. Got ku Almanya alîkariya Holoksotê dike yanê komkujiya etnîkî dike. Yani İsrail bi wî tawanbar kir. Li ser wî Olaf Scholz bersiv day got ku Erdogan bi şêweyekî faşîstane alîkariya terorîzmê dike. Li ser van gotinê tund ez bawerim prosedura hevdîtinê hat xirakirin. Erdogan biryar da ku ew ê rojekî li Almanyayê re neweste îro bizvire Tirkiyê. Niha sedemê seredanê serî de bazirganî bû, kêşeya koçbera bû, ya pênabera bû. Ez bawerim piştra pirsgirêka ew ê bû, Hamasê û İsraîlê bû. Belê, birêz Omer tu zanî Almanya kete jî got Almanya çi bandorî li ser Tirkiye ye. Belê. Belê. Helbet Almanya li gor koç û koçbera Almanya hawlatiyên Tirkiye welatiyên herî zêde ne ji wan welatan ku daxwaza mafê penaberiyê li Almanya dikin. Heta ewqas hawlatiyên Tirkiye çûne Almanya ku daxwaza mafê penahandiyê kiriye, lê beriya hawlatiyên Sûrî û Efxanî jî ketine. Kewata û herî zêde bêguman calî û revendo û xelkê Tirkiye li Almanya dijîn. Û bandoriya Almanya jî bi vî awayî heye. Kewata weke te jî gotî krîzek derketiye di nava peywendiyên Tirkiye û Almanya de. Helbet şerê Hemas û İsraîlê bêguman bandorî li gelek tiştan kiriye. Bara pitirêya welatên Rojava piştevaniya İsraîlê dikin. Kewata di çarçovê van guhartan de gelo tu nabînî ku dê pirsgirêkekê dijî te rojevê? Tu der encamê kunkerêtî nabe? Niha bi gor min pirsgirêk ew ê demekî bidome. Lê di demê dirêj de ew ê car din tawîz bidin çareser bikin. Ji bo ku hinkî kêşeyê din hene wek endambûyîna Swêd bo NATOyê. Tirkiye di wê de jî rolekî dilîze. Almanya hem hem bi Yekîtiya Ewropayê de Mitefîkê Tirkiyeyê ye hem di NATOyê de mitefîk e. Hêzekî zilhêz e. Yanê ji bo wî Tirkiye tê zanîn bi salan e bi mesela Kurd û Kurdistanê ve girêdayî di navbera kampa Avrasya û NATOyê de dualî dilîze. Ev dualîlîstin li ser dîplomatiya Tirkiyê, li ser aboriya Tirkiyê, li ser siyaseta Tirkiyê gelekî pirsgirêk afirandine, li ser Tirkiyê jî gelekî buha bûye mal. Îdî heta çi wext didome em nizanin, lê ev mesela şerê Hamasê û Îsraîl wek mîna li van têkiliya hemî bandor biafirîne. Belê tu zanî jî gelek caran ev daxwaniya bi çapemeniyê tê nedan dibe li erdê ser erdê tiştekê din be. Dibe jî bo rewşa Xeze zêdetir atifiyeke cadê, sozeke cadê bê rakişin lê li pişt perdê berjewendiyên siyasî seraf her tiştekê neyên du alî. Kewata te behsê mijara endametiya Swêdê kir bo NATO ku careke din parlemana Tirkiyê ev mijare bo demekê nediyar paş xistiye. Di heman dem de mijara Kurdan, pirsgirêka Kurdan li Tirkiyê heye. Bi gelek caran biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Yeketiya Ewropa derdiçin derheqî azadkirina han siyasetmedaran di nav de Kurd hene. Tirkiye pabendî vê yekê nabe ku Tirkiye jî endam e li vê dadgehê de pêwîste pabend be. Kewata ku me van hemû babet û pirsan gel û Tirkiye digel Yeketiya Ewropa dîtina te berev kî ve çûye? Em şên bêjîn belev tunêlekê girtî çûye? Êdî seredaneke bi tenê çareseriya van pirsan nake? Nexêr ev seredana hanê van pirsgirêkê hanê ne çareser nake lê polîtîka dewleta Tirkiyê wek ya Îranê ji bo ku ji têkiliyan sûd ver bigre di van derbara de heta dawî berxe dide dema eger dewletên NATOyê bi tundî Helwest bigirin wê demê paş de gav davêjin. Ev ya hem ji bo Îranê rast e hem ji bo Tirkiyê rast e. Sedemê wî jî pirsgirêka Kurd e yanê di Rojavayê Kurdistanê de xitimiye. Di têkiliyê şerê Hamasê û Îsraîlê de xitimiye. Heta di têkiliyên şerê Ukrayna û Rûsyayê de jî xitimiye. Tirkiye geh li gel Avrasyayê cî digirt, geh li gel NATOyê cî digirt lê Berê çend meha ez bawer im Tirkiye eksenê xwe guhart, bi giranî li gel NATOyê Ewropayê cihê xwe girt, dixwest bigirta. Ev mesela şerê Hamasê û Îsraîlê parî astengî çêkir. Ev pêvajoya parî asteng kir. Û ev axaftinê Erdogan nizanim yanê polîtîka dewleta Tirkiye yan ya Erdogan bi xwe ye. Ji bo wî Tirkiye mecbûr e Mecbûr e ewekî baş yanî hilbijartinekî baş bide ber xwe. Yan fatûra wî giran dibe li ser Tirkî. Ez wisa difikirim. Belê. Kewata di çarçovê. Yanî mesela pênaber e. Meselekî ne eqas girîng e. Belê. Kewata di çarçovê van guhertinên jeopolotîkên tund yên dijwar yên krîtîk ku li deverê heye kêm ta zor rolê Tirkiyeyê jî heye bandoriya Tirkiyeyê ji xwe tu dizanî Tirkiye welateke herêmiyê bi bandor e. Kewata di çarçova rewşa ku li Xezze de heye. Bêguman Îran û Tirkiye wekû du zilhêzên dijî hevdu yên teqlîdî êk helwîst hene sebaretî piştevaniya Hemas, Emrîka welatên Rojava li dûr vê yekê qels in. Gelo li ser astê deverê peywendiyên Tirkiyeyê bi giştî tu çawa dibînî rewşê? Niha îro di dinyayê de tenê ê ku bi Hamasê re têkiliyê wan ê germ heye yek Îran e yek Tirkiye ye. Wekî din hemî mitefîkê Tirkiyê Hamasê wek rêxistinekî terorîst bi nav dikin. Hinekî di çapemeniya cîhanê de tê gotin ku Hamas rasterast bi Tirkiyê re têkildar e ne tenê Îran. Min di bernameyekî borî de jî anî ziman, niha Îran di Rojhilata Naverast de di nav konsepta mîhverê muqaweme de rêxistinên Şîeya kontrol dike. Wek Heşdê Şebî, wek Hîzbulaha Lubnanê, wek rêxistina Emel. Lê tenê du rêxistin ne Şîeya jî bi Îranê re têkildar in, ne Şîî ne. Yek pkk ye, yek jî Hamas e. Îran vana jî kontrol dike lê welatê her dia jî xira kiriye. Hem li ser Hamasê, Filîstîn, Gaza xira kiriye, hem li ser pkk Bakurê Kurdistanê wêran kiriye. Ev ya dewletê Rojava jî evî polîtîka Îranê baş dizanin, dema di mesela pkk de jî Tirkiye naxwaze polîtîkekî rasteqîn bi kar bîne. Yanî ne tenê teşmîlê pkk dike, teşmîlê hemî Kurdê Bakur dike. Min bi xwe jî hefta borî sal û şeş meh ceza wergirtiye di propaganda pkk de. Yanî ji bo wê ev yane ne polîtîka ne. Divê xwe zelal bike. Em dixwazin Rojhilata Naverast de polîtîka Tirkiyê ji alîkariya rêxistinê terorîzmê dûrxistî be. Eger Tirkiye bixwaze di Yekîtiya Ewropayê de, di NATOyê de cihekî bi rûmet werbigire, divê têkiliyê xwe ji wan re qut bike. Çawa? Her wiha niha rêxistinên Filîstîn ji Hamasê ne memnûn in. Hemî cîhana Ereb a ji Hamasê ne memnûn in. Hefta borî Hefta borî bibore belê ez ewek dawî dikazim pêşkêş bikim. Hefta borî konferansa Dewletê Îslam hat lidarxistin yek bêvekî derbarê Hamasê de têde cî negirt. Yanî tenê Tirkiye û Îran di vî warê de alîkar in. Spas. Belê spas bo te jî ke birêz Omer Ozmen çavdêrê siyasî li Diyarbekirê.